Di Sûrî de bi rastî jî tiştên ecêb çêdibin. Heger ku tu li nava welatan yên derdorê bigere, bi qasî erkên ku di destê Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şera de hene, di destê ti serokî dî tune ne. Em ê niha erkên ku di destê wî de ne û dikare ji bo wan biryara bide bo re biparve bikin. Niha ji xwe her kes zane ew Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê ye. Helbet bê hilbijartin ji ber ku dibêjin pêvajoyeke veguhêz e û di vê demê de hilbijartin pêwîst nake. Ev hat derbaskirin. Ev niha serokwezîr e jî yanî bi destê wî hikûmet tê avakirin. Wezîrê perwerdeyê, wezîrê parastinê, wezîrê hundirîn hemî bi destî wî bi biryara wî tên diyarkirin. Yanî erkê serokwezîrtiyê rakiriye û xistiye destê xwe de. Ne tenê ev, endamên ewlekariya neteweyî jî diyar dike. Yanî berpirsê ewlekariya neteweyî ye. Ewlekariya neteweyî yek ji dezgehên îstixbaratê herî bilind in ku di hundirê welat de ne û hemû ziraviyên di wî welatî de dizanin. Yanî endamên wan li her derê belav dibin. Ehmed Şera berpirsyarê wê ye. Dozgerên Dadgeha Destûrî ya Bilind jî diyar dike. Yanî kesê ku bibe dozger, dadger di hundirê Dadgeha Destûrî ya Bilind ku yek ji dadgehên herî pillebilind di hundirê welat de ne, dozgerên wê ji hêla Ehmed Şer'e ve tê diyarkirin. Endamên parlamentoyê çi dike? Ji sê paran yek ji endamên parlamentoyê ango Meclisa Gel Ehmed Şer'e wan diyar dike û her du parên din ew endamên komîteyên wê diyar dike. Yanî bêyî erêkirina Ehmed Şer'e Tu kes nikare cihê xwe di nava parlamentoyê yan jî meclisa gel de bigire. Bi gotineke din, biryarên tenfîzî û yên zagonsaz ango yên teşrîî hemû di destê Serokê Hikûmeta Veguhêz Ehmed Eşşera de ne. A herî dawiyê jî ji xwe me bi bûneya wê ev nûçe çêkir, Desteya Balafirvaniyê yanî desteya a ku berpirsyartiya balafirên sivîl radike, Ew jî girêdayî Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şera. Ev jê re tê gotin sîstema navendî di hundirê navendî de. Yanî heger ku serokê dewletê hemî biryar di destî wî de bin, ev sîstema navendî ya herî hişk e. Ji ber di sîstemên navendî de ji xwe hikûmet biryara her tiştî dide. Lê ya Sûrî hikûmet jî di destê serok de ye. Ji ber vê çendê wek navendiya herî hişk tê binavkirin. Helbet komîteya destûrî derket û ev hemû jî di komîteya yan jî di danezana destûrê de hatine bicîkirin. Ev rewşa han dibêjin demkî ye tenê 5 sal. Yanî 5 sala wê Sûrî bi vî awayî were birêvebirin û navê demkî lê hatiye kirin. Îdî hemû Çalakvanên Sûrî, hemû kesên ku ji meseleyên qanûnî fêm dikin, dibêjin ev rewşeke daîmî ye, ev ne rewşeke demkî ye û di vê çarçoveyê de niha nerazîbûn li Sûriyê hene û gelek pirsgirêk derdikevin û nayên çareserkirin.